Dem baş temaşevanên hêja. Temaşevanên hêja li Sûriyê ev neh sal in şer berdewam e. Tevî ku rewşa koronayê derketiye li cîhanê belav bûye, tevî daxwazên rawestandina şerê li her deverê li cîhanê, lê em li Sûriyeyê dibînin ku amadekariyên şer hîne tên kirin. Taybet li bajarê Idlibê li ber aliyê Idlibê tevî ku agirbestek hat ragihandin di navber dewleta Tirk û Rûsyayê de lê hem rejîm ji aliyê xwe ve xwe bi hêz dike li wê herêmê û hem jî dewleta Tirk rojane çekên xwe, leşkerên xwe, wesayîtên xwe, sewqiyeta xwe ber bi Idlibê û bajarên wan derdoran dibe. Rewşekî bi çi rengî li Idlibê heye em ê vê şîrove bikin. Piştî wê agirbestê çi bû? Piştî wan xalên ku hatine diyarkirin li wir rewşekî bi çi rengî derdikeve? Em ê binirxînin. Her wiha temaşevanên me bi belavbûna vîrusa koronayê metirsî li ser girtiyên siyasî hene li hemû deverên cîhanî. Lê bi taybet li devereke wek Tirkiyeyê ku bi deh hezarên girtiyên siyasî yên Kurd hene metirsiyekî gelek mezin heye. Her wiha ji xwe li Îranê jî ev mijar heye, li Sûriyeyê jî heye, li her deverê heye. Li ser vê yekê MSD'ê daxuyaniyek dabû, gotibû, Yên ku ji ber nêrînên xwe hatine girtin divê demildest werin berdan. Em ê van mijaran îro bi mêvanê xwe yê stûdyoyê re nîqaş bikin. Mêvanê me îro Rêzdar Ebdulkerîm Sikko endamê Desteya Serokatiya MSD'ê tu bi xêr hatî bernameya me. Em mijara Idlibê destpêkê bixin rojeva bernameya xwe lê dosyekî me heye em ê bi hev re guhdar û temaşe bikin û pişt re berdewam bikin bernameya xwe. Temaşevanên hêja dosyaya me amade ye em ê bi hev re temaşe bikin. Şerê Sûrî piştî neh salan li Idlibê ket merheleyeke nû. Rejîma Şamê û Rûsya ji dewleta Tirk dixwestin ku ji çeteyên xwe re rê û rêbazek bibîne. Şert û merc dabû ber Tirkiyê. Bi pêvajoya li Soçî û Astana lihevkirinek wan hebû, lê dewleta Tirk a dagirker li dû hin planên nû bû. Nedixwest wisa bi hêsanî ji vê herêmê vekişe. Ev çete di şerê Rojhilata Navîn de qozî wî ya herî dawî bû. Û bi israr bû. Piştî ku ji Rûsya darbeyek mezin xwar, berê xwe da Moskova. Di pêncê Adarê de Rûsya û Tirkiye agirbestê ragihandin. Li gorî peymana agirbestê, Tirkiye soz dabû ku rêya navneteweyî M4 ji çeteyan paqij bike. Her wiha li gorî peymanê her du aliyan ji bo derxistina dewriyeyên hevbeş li ser rêya M4 li hev kiribûn. Lê belê piştî astengkirina hêzên Rûsya, artêşa Tirk bi tena serê xwe dewriyeyan kir. Ji dema peyman hatiye îmzekirin heta îro şer û pevçûn li herêma Idlibê ranewestiyane. Di heman demê de hemû aliyên şer bi taybet van rojên dawî di nava tevgerê de ne û xwe bihêz dikin. Li herêma Idliba Sûriyê hin pêşketin hene û wisa dide xuyakirin ku wê şereke berfireh dest pê bike. Ji aliyekê ve dewleta Tirk a dagirker sewqiyatê didomîne û li aliyê din jî Çeteyên wê xwe di nav yekîneyên leşkerî yên nû de belav dikin. Armanca vê yekê li gorî çavkaniyeke leşkerî ya çeteyan hêsankirina danûstandinê di navbera wan û artêşa Tirk de ye. Heman çavkanî ji ajansa nûçeyan a Almanî re axivî û got ku artêşa Tirk li gelek deverên Idlibê belav e û ew mil bi mil bi hev re û hemû karan dimeşînin. Li ser mijara astengkirina dewriyeyên hevbeş yên Rûsya û Tirkiyê jî çavkaniya leşkerî dibêje, gelê herêmê naxwaze dewriyeyên Rûsya derbasî gund û bajarên wan bibin ji ber ku Rûsya alîgirê rejimê ye. Çavkaniya mijara gotinê destnîşan kir ku wan ji bo vegera penaberên kampan li malên xwe tu dem destnîşan nekirine. Dewleta Tirk a dagirker heta niha 1885 wesayîtên leşkerî derbasê herêmê kiriye ku di nav de tank, maşîneyên zirxî, kabîneyên çavdêriyê û pergala radarê jî hene. Her wiha eşkere bû ku artêşa Tirk 10,500 leşkerên xwe jî ji dema agirbesta nû ve derbasî Sûriyê kiriye û li Idlib û Helebê bi cih kirine. Li ser vê yekê Moskovayê nerazîbûn nîşan da û got ev yek provokasyonên plankirî ne û komên çeteyan tawanbar kir. Ev hemû îşaretên amadekariya şer e. Faşîzma Erdogan têkoşîna li dijî karesata li ser mirovahiyê ya vîrusa korona daye aliyek. dîsa ji bo berjewendiyên desthilatdariya xwe berê xwe daye Idlibê. Belê rêzdar Ebdulkerîm yanî mirov li rewşa Idlibê hinekî dinêre ji xwe rojeva cîhanê hemî bûye vîrusa korona niha. Gelek deverên li Sûriyê li cîhanê yên ku şer tê de hene ji rojevê hatiye xistin yanî êdî kes behsa Idlibê nake êdî kes behsa şerê li wir nake planên ku li wir tên kirin nake. Yanî ev çi agirbest bû? Ku piştî vê agirbestê ewqas leşker û ewqas çete li wir dîsa tên bicîkirin û ewqas yanî amadekariyên şer tên kirin. Yanî rewşa Idlibê dibe ku wisa biteqe ji nişkê ve weke berê dîsa? Rewşa Idlibê belkî dawiya şer di Sûrî de wek tê xuyanêkirin. Erdogan ji xwe qiyem û exlaq û mebade û qanûnê duwelî û îltîzamatê wî bi Umma Mutehîdê re û bi NATO re û bi derê dîtirê re ti îltîzamatê wî nake nîne têde. Yanî ha niha mîsal tê gotin ino wela Erdogan şerê xwe di Yemenê de kara xwe dike tişt nabike weke Lîbya yanî. Erdogan haziriya xwe dike, firsê îstixlal dike, valabûnê îstixlal dike. Alem bi vê êşa ha mijûl bûye, dinya bi giştî gelek devera şer sekinîne, li gelek devera şer heye jî belkî malûmat dernakevin, îlam dernakeve. Hemî bi vê korona mijûl bûne. Dermanê wê nisbê ku têne dimirin, welatê ku tê de zêde û kêm û hîsabat in û tifaqîk duwelî tê de heye. Heta dost û dijminê di dinyayê de alîkar dikin ku karibin vê êşê çarê jê re bibînin kêmtirîn roj. Erdogan belkî roja roj ve jî eskerê xwe ser Idlibê kêm nekiriye yanî her zêde dike û her dê kuştin yanî ne neşkîsî wî ne ne zarokî wî ne eskerê kurê xelkê ne wê bêne kuştin. Erdogan dixuyê piştî hema Yemenê jî piştî Lîbya jî dixuyê emcadê wî tiştê veşardê jî hişkere dibin yanî heta nê liha nav miletê wî jî wek tirka lê dirabin şerê wî dikin xaseten vê êşa hanê ku îro Tirkiya ji hemî dewletên meztirîn dewletên ku îro tê de korona tê de însanê wê dikujê û heta nê meqabirên hazir çêkirina ji bo xatirê çi ji bo xatirê ê ku bimirê mubaşir bê xwedî wa û bê derê hanê ra jî de derbas bike bibê bêxê wê tirbê de lê. Yanî niha em behsa hinekî nakokiyên Rûsyayê û Tirkiyeyê bikin. Ji xwe ev mijar hemî nakokiyek derket, di encamê de şerek li wir derê derket. Yanî rejîm bi pêş de çû, gelek herêm hatin standin. Lê pişt re agirbest ragihandin. Li ser xeta M four û M five ê wê hinek dewriye yanî hinek dewriye bê meşandin. Lê xuya dibe yanî Rûsye ji aliyê xwe ve hinek tişt yanî nerazîbûnên xwe nîşan dide. Êdî Tirkiyeyê bi serê xwe li wan deveran dewriyeyan bi kar tîne, derdixîne van dewriyan. Yanî di rewşekî bi vê rengî de mirov çawa dikare Idlibê yanî ne tenê Idlibê yanî wê wê herêmê tevahî yanî wê herêmê tevahî niha li gorî şîroveyên ku tên kirin dibêjin wê şer çêbibe yanî dibêjin wê şer çêbibe yanî wê demê ev ev hevpeyman û ev îtîfaqiya ku hatiye kirin yanî tê çi wateyê? Jixwe îtîfaqî mesalihê wa ji hev cida ne. Û navbera Tirka û Rûsa xîlafatê wa û îxtîlafatê wana kî meşakilê wana kî kevn e ne îro na. Yek jî Rûsya 100% bi îro bi nîzam re ye. Mesalihê wa dikevine xeteke dîtirê de, îtîfaqiyatên wan dîtire divê nîzam biparêzê, divê Sûriya wek xwe car dîtî vegerêne emcadê berê. Lê Tirk qebûl nake. Tirk jî wek ku gotî bi tena xwe ye. Heta nê Îran jî bi tena xwe ye û Tirk jî bi tena xwe ye di Sûrî de ev başqa şixulê wa başqa tê kirin. Îhtîmala şer war de her kêlî her saet jî war de. Heta di vê zerfê hay nexweş de îhtîmala şer war de. Ji ber ku însanê ku mebade û qewanîn tê de nebin û îltîzamata bi bi uhûdê xwe neke, bi sozê xwe neke hemî tişt jê tê. Rûsya û Rûsya û Tirk. Yanî mirov nikare berovajî vê yekê bêje. Yanî ji dewsa ku dewleta yanî Rûsyayê ji xwe niha piştgiriyekî şeklî bi rejîmê re dike. Lê. Berjewendiyên xwe bi Tirkiyeyê re dikarê bê meşandin. Taybet em bêjin li herêmên Rojhilatî Feratê li van herêmên me yên vi derê ji xwe tu hêzekî rejîmê nemaye. Carna behsê dikin ku îşte hemû herêmên Sûriyê divê bikefê nav serweriya Sûriyeyê. Yanî bi Tirkiyeyê êdî planên xwe bimeşîne Rûsyayê ne ku bi rejîmê. Ji xwe rejîm têkçûyê ye, zeîf e yanî. Mirov nikare berovajî vê bike. Ew xwe di mesalihê dewleta de ji xwe hudûd nînin, wek gotî qewanîn nînin tê de. Mumkin e jî, ew jî mumkin e. Mesalihê wan kî jî heta mesalihê wan e gerê ne bi hevdu re ne teyarê we kuştin û nizam çawa kirin û meşakilê kevn û nû heta ne wek Rûsya bi xas û bi taybet. Lê Erdogan û Rûsya mesalihê wa jî nêzîkî hevdu ne, dê dewletê cîranê hevdu ne, tîcareta wa bi hevdu re ye, eleqatê wa bi hevdu re ye. Wê jî karê îstixdam bike. Erdogan jî hazir e yanî. Lê çi Erdogan jî şer ditirse ku barê muwaceha wî de giran bê yanî. Niha bêhtir xwe ji Amerîka divedê. Yanî ew Erdogan xwe ji Amerîka divedê. Amerîka jî gayatên wî nake li ser Erdogan hene ku Amerîka karibê Erdogan hinekî dûrî Rûsa bike jî lê muadela derbas bûne yanî nema wextê tu nû muadelek nû deynê. Ez dibêjim Erdogan wê di bi enceyeta xwe de bi wê wa silta xwe de û emcadê xwe yê kevin siltanê dînê îslamê car dîtirê divegerê şahidê ku îro derketiye meydanê de mesela Lîbya mesela îro dibêjin dibê Yemenê çûye meselê tê Yemenê çi şixulê tê li Yemenê heye. Yanî ew şerê mezhebî sinnî û şîî berdewam dike di mentiqa rojhilat de. Herê ne Tirk Îranê qebûl dike û ne Îran Tirkê qebûl dike û hemî mesalihên ne heya va sinniya heye û ne heya yê dîtirê şîîya jî heye. Belê we behsa şîîya kir ji xwe yanî li wan herêman Îran jî heye yanî lingekî Îranê jî li wan dera heye li derdorî Idlibê piştgiriyê bi rejîmê re dike. Yanî dibe ku Rûs û Tirkiyeyê di planekê bi plan bi vê planên ku tên kirin yanî bixwazibin ji wê herêmê Îranê bikişînin yanî. Dibe ew jî dibe bes Îran wê zû bi zû ji vir dernekeve weke Tirka. Îran gotî tê qaçaxkirin duweliyên qaçax e ne bes ji qîbelê Amerîka tenê ve. Ew wek Îran maqûl e heta nê teyarê tehalfê li Îraniya xistin, ê Rûsa li Îraniya xistin. Dixwazin bernewanakê heke teyarek carekê qezîfek sarûxek avêta wanakê ji bo xetê Tirka pê razî ke mesalihê Îraniya û Rûsa belkî bêhtir nêzîkê hevdûna ji Rûsa û ji Tirka yanî. Bi îtîbar ew bêhtir tê îstixdamkirin. Ji ber ku avê Tirk jî bê xwediyê kesî wîna tune ye û Îran jî kesî wînakê tune bêje kes. Lê belkî îmkaniyatên Îraniya bêhtir jî yê wîna mane. Ez dibêjim şer ji xwe di Idlibê de îhtîmala wê nake xurt e. Heger di vî zerfî de bê û heger di zerf nedîtirê de bê. Û niha dinya ker bûye ser meseleyê şerat hemî devera de. Duê kerbûna wê nake de ew dixwaze firsê ji xwe re îstiqlal bike. Eskerê xwe bikişîne, qotê xwe bikişîne, zirta bike. Erê belkî yanî wisa ji rojevê hatiye xistin lê ji Neteweyên Yekbûyî Pîr Gederson, Gotêrês ji wan hemûyan daxuyanî hatin dayîn ku li herêmên şer li tevahî cîhanê û bi vê yekê jî bangkirin taybet li cihekî wek Sûriyê şer bê rawestandin, şerê ku tê rawestandin. Li ser vê bangê ji xwe Qesedê daxuyanî da, îltîzamê xwe bi vê daxuyaniyê kir. Lê em dibînin li Şehbayê dîsa bombebaran heye, li Minbicê ji duh berî du rojan de dîsa hinek gund tên topbarankirin, sivîl tên kuştin li wan herêman. Yanê biryara Neteweyên Yekbûyî wê çiqas karibe zextê bike, wê çiqas karibe bandorê li ser rawestandina şer bike? Biryarê ku tesîrê dikin, hineka tesîr dikin ew ê ku miletê xwe diparêzên, ew ê meselên însanî ba wana kî hene. Ema weke Erdogan bi zehmet e yanî. Mesela Rûsa ji xwe wed'ê wê nake û gotî zeîf di Sûrî de îro derbas dibe, ne weke Amerîka ye. Di laibên çar laibê esasî di îro di Sûrî de dişixulin û yê pênca gotî girêdayê bi Rûsa ve yanî wek nîzam yanî girêdayê pê ve. Rûsya, Amerîka ye. Ev laibê ê ku her banîtirên ê ku piştre Sûrî ji xwe re leva bikin. Laibê dîtirê ê ku yek jî bi dizî veşartî dişixulê Îran e. Lê Tirk hişkere dişixulê ew jî û Rûsa jî tifaqî kirin elesas tifaqî kirin û weqeandiye û erê nake. Wê çilo li Umma Mutehîdê biryara wa wala beyanek derxistine ka wala bisekine. Ew nayê wê nesekinê. Wê heziriya xwe bike, wê heziriya xwe şerekê jî bike, heger jê bê wê bike şer. Ew ê şer pê bixe. Ne bes Rûsa tenê. Rûs jî dîfaa helîfê xwe dike wek wek Sûrî yanî bi giştî dî helîfê wê kevn e dîfaa helîfê xwe dike lê şerê ku pê bixin wê wê Erdoganê pê bixe. Belê. Em behsa mijara koçberan bikin yanî bi hezarên koçber hene li wan herêman ne ne li mal û milkê xwe ne ne li nav bajarê xwe de ne yanî raporan nîşan bi vê yekê kiribû yanî. Herêmên ku dewleta Tirk jê derketiye divê êdî bi resmî, fermî, dîsa koçber vegerin malê xwe, çi ji herêmên rejîmê dibe, çi li cihên dewleta Tirk dibe, di bin kontrola wê de. Lê heya niha ev mijar nehatiye pêkanîn di pratîkê de yanî yê ku dibe sebeb ku ev nayê bikaranîn yanî di pratîkê de nayê kirin kî ye, çi ye? Yek jê ji xwe Tirk e pêşî. Wek Erdogan şexsê wî jî bi taybet. Di do jê jî wek nîzam jî yanî. Nîzam jî dixwaze em cadê xwe vegerîne, Idlibê vegerîne weke berê yanî. Meselê penabera ez dibêjim gelekî alemê hay ji penabera nîne yanî vê meselê û Erdogan ji xwe penaber cem wîna nînin. Penaber ji werqe dext îstîmal dike wek li gorî mesalihê xwe, li gorî mesalihên ku bixwaze xwe bibîne. Penaberê ku îro li deriya ne kesî wek Erdogan wê li wa guhdarî neke. Yanî ê ku bi hezara kuştin û telefat kirin û sax xistine bin axê de weka nîzamê Iraqê wek Sedam. Ez dibêjim Erdogan wê li tişkî nehsênê ku jê bê wê hemî tiştî teqênê, wê hemî tiştî şer pê bixê û ez dibê Erdoganê bê bêhtir sebebê esasî wê Erdogan bê wê ne kesî dîtirê bê û Wê nîzam, yanî nîzam niha dixwaze ew jî xwe têketiye Idlibê de, dibêje dibê ez ê Idlibê rizgar kim û Erdogan hatiye Idlibê îhtîlal kir û çeteyê Erdogan îro di Idlibê de tê de şer dikin, însanê wê dikujin, telefata dikin, diziyê dikin, xirabiyê dikin, şixwatê dikin. Ev na ez dibêjim bêhtir wê Erdogan xwe sebebê şerekî bê yanî. Ji ber ku li Erdogan tengayî hatiye. Yanî şerê ku îro dor û berê Erdoganî ku ketiye tengayiyê de ez dibêjim Erdogan Wê gojê bê şer di jêhatbûna wî nake eger NATO pişta xwe jê daye alî, xwe ji pişta wî daye alî, ema naxwe wê wê şer pê xistiban. Yanî niha wisa giştî giştî mirov li vê mijarê binêre. Bi derketina vê vîrûsê û gelek daxuyanî hene û gelek Ji metirsî hene ji bo belavbûna vê nexweşiyê li herêmên di bin dagirkeriya dewleta Tirk de ji te divê şer bê rawestandin. Yanê hûn dibînin ku dibe yanê ev mijara belavbûna vê vîrûsê zextekî bike ew jî şer bê rawestandin an û deriyên din vebibin ji bo yanê ji bo çareseriyekî. Xwedê şerê ku bê rawestandin ez dibêjim wê hindik bê, muweqet e. Alem mijûl bûye bi exbarên nû. Yê nû ev e yanî îro ev ev êşa korona ya. Lê ema newayê wek Erdogan newayê wî û daxwazê wî nake û ehdafê wî nake wê biheqiqêne ku jê bê. Wê şer tekîd dibim. Şer wê dest pê bike heger ku firseta wî hat. Belê. Mijara me ya din ji xwe girêdayî mijara belavbûna vê vîrûsê ye. Lê bi taybet girtiyên siyasî yên di zîndanan de, taybet girtiyên Kurd metirsî li ser wan heye. Me dîsa dosyekî amade kirî em ê bi hev re temaşe bikin û pişt re berdewam bikin bernameya xwe. Em bi hev re dosyaya xwe temaşe bikin. Li cîhanê heta niha derdora 750,000 kes bi nexweşîna koronayê ketine û bi kasî 36,000 kes jî jiyana xwe ji dest dane. Sazî û dezgehên cîhanê yên têkildar ji bo mirovahiyê ji vê karesatê biparêzin li rê û rêbazan digerin. Wisa ku li gelek welatan zindan hatine valakirin. An jî ji bo ev nexweşî li girtiyan zêde bandor neke çareseriyê digerin. Li Tirkiyê jî ev vîrûs bi awayekî bi bandor hebûna xwe didomîne. Xeteriyeke mezin jî li girtîgehan diqewime. Komeleya Mafê Mirovan IHD Şaxê Amedê têkildarî vê vîrûsê li girtîgeha Tîpa D ya Amedê lêkolînek kir. Derket holê ku li zindanan di vê pêvajoyê de ji ber nepaqijî, tijebûn û şert û mercên tenduristiyê yên nexwedî derfetên têrker in, cihên herî birîsk in ku vîrûs li wan belav bibe. Di daxuyaniyê de ji bo tedbîrên li dijî vîrûsa koronayê jî ev daxwaz hatin kirin. Têkildarê guhertina kanûna bicîhanîna ceza divê pîvana wekheviyê bi cih bê anîn, dema cezakirinê bê kêmkirin, mexdûriyeta mehkûman, dezavantaj li ber çavan bê girtin, bi rengekî negirtî bên darizandin û ev yek tavilê bibe qanûn. Ji bo girtî karibin tenduristiya xwe biparêzin û devera lê ne û xwe paqij bikin malzemeyên paqijiyê ji wan re bên dayîn, derfetên wan hebin ku karibin bi pereyê xwe malzemeyên paqijiyê peyda bikin û devera lê ne her roj were dezenfektekirin. Têkildarî tevdîrên li girtîgehan ên li dijî vîrûsê her wiha pêkanînên karantînayê û rewşa tenduristiyê ya girtiyan di serî de malbatên girtiyan û parêzerên wan raya giştî bi rêk û pêk bêne agahdarkirin. Belavbûna bê serewber a vîrusa kujer li çar aliyê cîhanê berdana girtiyan kir xaleke mayînde ya rojevê. Saziyên navneteweyî û rêveberiyên hemû welatan bi vê pirsê re rû bi rû ne û ji bo bersîvê di nava xebatê de ne. Lê dewleta Tirk di vê mijarê de xemsariya xwe didomîne bi taybet dijminatiya wan a li dijî dîlên siyasî didome. Neteweyên Yekbûyî bi pêşniyazekê beşdarî van niqaşan bû û ji welatan daxwaz kir ku qismeke girtiyan serbest berdin. Komîsera Bilind a Mafên Mirovan a Neteweyên Yekbûyî Michelle Bachelet ji bo parastina girtiyan a li hember vîrûsê ji welatan daxwaz kir ku girtiyên nexweş, kal û yên ku ji bo ewlekariyê xeteriyekê pêk naynin berdin. Îran beriya hemû welatan di vî warî de gav avêt û ji bo pêşî li belavbûna vîrûsê ya di girtîgehan de bigire 85,000 girtî berda. Di nava kesên hatine berdan de bi hezaran girtiyên siyasî jî hebûn. Piştî ku Îranê ev biryar da li pey hev hin dewletan jî biryar dan ku wê girtiyan sînorkirî be jî serbest berdin. Dewletên ku biryara serbestberdana girtiyan dane wiha ne, Afganistan, Sûdan, Polonya, Brîtanya, Skotland, Hikûmeta Eyaleta Ontario ya li Kanadayê û li Amerîkayê jî eyaleta New Yorkê. Li dijî welatên ku ne dikarin li girtîgehan pêşî li belavbûna vîrusa kujer bigirin û ne jî girtiyan berdin, hêrseke mezin a girtiyan heye. Serildanên li girtîgehên Îtalya û Kolombiyayê du mînakên bi vî rengî bûn ku di du hefteyên borî de derketin holê. Gazinên girtiyên li Îtalyayê di nehê Adarê de li girtîgehên bakurê Îtalyayê veguherî serhildaneke berfireh. Ev pêla destpêkê ya hêrsa girtiyan li du xwe 12 qurbanî hiştin û 16 kes jî ji girtîgehan firar kirin. Lê li Kolombiyayê asta şîdeta hêzên ewlekariyê ji yên li Îtalyayê zêdetir bûn. Serhildana li girtîgeheke li paytext Bogotayê bi kuştina 23 girtiyan bi awayekî hovane hat têkbirin. Ev her du bûyer ji bo dewletên di vê mijarê de xwedî sekneke hişk in, mînakên têr û tije ne ku divê tavilê li ser bifikirin. Belê rastî mijarekî girîng e yanî di demên asayî de girtî di zîndanan de bin metirsiyên li ser jiyana wan tune lê bi belavbûna vê vîrûsê yanî ewqas welat girtiyên heyî berdane yanî hin siyasî bin hin ne siyasî bin berdane lê mirov dibîne dewleta Tirk heya niha ti biryar nedayî ji bo belav yanî berdana van girtiyan. Li ser wê bingehê ji xwe we jî daxuyaniyek dabû yanî taybet li ser mijara daxuyaniyê yanî bi çi mebestê ew daxuyanî hat dayîn daxwazên wa taybet ji bo çi bûn yanî ji bo Sûriyeyê tenê bûn ama wekî bangewaziyekî giştî bû? Tabii bangewazî ji xwe giştî ye. Ji ber ku ne li êş bi xwe ev vîrusa korona ne ne korona ne li dewleteke tenê ye, ne li bajarkî tenê ye. Erdogan û ne bes Erdogan tenê, Îran jî. Îran jî heke çendek berdabin wî jî neberdane. Îran ana ya wa û ya ku girtina muaredê jî û taybet jî Kurd. Ew nake ne meyzînên û wela girtiyê rayê ne, girtiyê dengê xwe ne, girtiyê dîtinên xwe ne, ne wê dibîne. Ew dibîne mujrim in û ewna zû bi zû wê wana ne neberdê. Hetanê ji wa jê re biserifê wê ji wa wê ew ê neçê neberdê hepsçiya, siyasî ye yanî. Ez dibêjim wek banga ku Umma Mutehîdê jî wek banga ku Mesedê jî û hatin danîn ji gelek ehzab didin û me wek Îtîhad Quwa me da û yanî divê çi bibê divê yanî girtiyê rayê girtiyê dîtina xwe girtiyê ne ne ku sûcekî gunehekî kirî ew na tev de divê bêne berdan ji ber çi xeterekê dişekilê nê li ser ne serê hindurê hepsê tenê jî. Hana haneka ji wana ke heta berdin jî divê wana ke fihûsatê wa û kamil û cahiz bikin heta ku wa berdin nav malbatê wa de ye. Xetera di însan dikine hevdu yek pê bê dîtirî jî pê dikeve. Hikmen yanî. Wek tê gotin dibê mesela mitrekê, mitrek gelo çi ye ji însên re? Xelkê silav kêm kiriye, xelkê çûn û hatin kêm kiriye, xelkê sikak kêm kirina, civat kêm kirina, tiştên xwe yî berjewendiyên xwe yî taybet geleka jê kêm kiriye. Wê avêt hepsa de hemî nav çavê hevdû de xeterek mezin ji bo mirovahiyê dişikilînê û heta nê ji bo xatirê miletê tirka jî taybet dişikilînê ji ber ku gelek metarat hatine girtin yanî çûn û hatina dewlet û dewleta kêm bûye lê teşkîlekê dike xeterekê didê miletê tirkî jî û didê hepsçiya û didê êjdervê jî û didê miletê dinyayê Yanî ji xwe ev kesên ku dibêjin me berdane hejmar derdikevin yanî. Mirov wisa li van hejmaran dinirê, yanî di demekê ku ev welat dibêjin girtî li cem me nînin, ji xwe zîndan li cem me kêm in, girtiyên siyasî li cem me tune ne, yanî çend kes tenê ne. Lê dema behsa Îranê tê kirin 85,000 kes di nav wan de girtiyên siyasî heye. Yanî mirov ji vê çi çi encamê digire, çi çi şîroveyan û çi analîzan derdixe yanî ewqas hejmarekî mezin. Tabi her du dewletên diktator in, miletê xwe îbadet dikin, milet li ber wa dirabê. Dikarê bêjê serê 90% jî siyasî ne, ê girtiyê di hepsa de zîndana de 90% jî her du dewlet jî. Li Tirka jî û heta li Îranê jî. Li cem Erdogan dibêje dibê tiştek nîne, hemî tev de jî mucrim in yanî. Li cem xwe mucrim hesêb dike. Nabêje wela însan in raya wî başqe ya, ê Erdoganî vê dawî hatine girtin hemî ê rayî in. Kesî neçûye tê de dizî nekiriye û kesî neqencî nekiriye û kesî kes nekuştiye tê de. Hemî ê rayê ne, ê dîtina însan in. Her însanek dîtina xwe dibîne, li gorî wê dîtina xwe divê wek Erdogan bî yan divê di hepsê de bî. Erdogan û Îran her du mişterek in bi hevdû re ser Kurda. Yanî ew dibêjin dê bê wê Îranê bibe parçe û qîma me nayê. Vê vê dine ber rûyê xwe. Û heqê xelkê ya heqê mileta ji bîr dikin. Ey Tirk jî Erdogan jî wê dike. Niha Erdogan ne muarada Kurdî tenê îro dawa heqê xwe dike. Îro Tirk jî dibêje dibê Tirkî çû. Ew Tirkiya berê demokratî elesas û û di NATO de û di Ewropa de û çûnhatina wî û eleqatê wî Almanya û yê dî û yê dîtirê eleqatê wî Amerîka taybet yanî bêjin. Qaîda Incirlik mane bi eleqatê xweş ava kiriye. Ew nake qebûl nake hemî girtiyê siyasî ne û gereke Umma Mutehîdê jî dixtê lê bike. Gereke ê ku dewleta ku hebisçiyê xwe nebirde gereke bê mehkemekirin bê îfadekirin ev heqê însan qem'e dike yanî. Heqê ra'yê gelek derdor dibêjin şert û mercên paqijiyê çêbibin di nav zîndanan de mijara tenduristiyê berbiçav bê girtin wê çareser bibe yanî yanî heyanî ku ber nedin jî yanî çareser dibe mijar yanî ewqas hejmar yanî çiqas paqijî hebe di nav van zîndanan de çiqasî pîvan hebe çiqasî qirêjî nebe lê çareserî ev e yanî çareserî. Ez dibêjim ji xwe nabe qet'an nabe û çiqa paqijî bikin Vîrus e yanî. Vîrusa mirinê ye. Û ji însan niqilê însan. Bi taybet civata. Demîzênê ne bes tenê em ê bêjin Tirka an wala Sûriye an wala Rojava. Xelkê bira şara bisekinê. Bilanê belanê her kes kî îltîzamê bi mala xwe bike. Ev ya rast e yanî. Ya got dikaribe wek kes xwe biparêzî. Lê wala civatên ku bi seda bi hezara bi sedê hezara tê de û çûn û hatin û hemî tevlî hevdû wala ev civat serê 100% wê cihê cihê vîrusa korona bê. Belê. Yanî nabê ku bêje bê wala em na ne tu fitwe ji xwe re deyne. Ev fitwe ji xwe re deyne ku vanê xwediyê ra'yê neberdê yanî. Belê. Yanî em balê bikişînin ser vê yekê jî yanî ji xwe di qanûn de tiştekî bi vê rengê heye. Dema ku yek tê girtin heya ku sûcê wî neyê diyarkirin tenê rojekê du rojan an jî şevekê du şevan dimîne yanê tê rawestandin piştre jî tê berdan. Lê ev bi 10,000 kes hene heya niha hîn rast û durist ji wan re negotine sûcê we ev e û heya niha di zîndanê de ne yanî. Yanî em di rewşekî bi vê rengî de ne yanî. Kesên ku hatine girtin yanî wek ereb jê re dibêjin urf, urfî yanî urfî hatine girtin. Yanî hîn tiştek ser wan nehatiye îsbatkirin lê ev qas sal in di van zîndanan de ne. Yanî pêwîstiyekî bi destwerdanekî qanûnî bi çi rengî heye yanî? Ew xwe ji xwe. Ji xwe di hundir Tirkiyê de ev yek êdî ne pêkan e, divê êdî destwerdanekî ji derve were. Ji xwe di dinyayê de di qanûna dinyayê û însanetiyê de û di munezematê hiqûqul însanî yê ku li ser meseleyê însanetiyê disekinin, însan bêrî ye yanî. Gerek e herê mala xwe were îfade xwe. Yanî însanekî bêrî ye heta ku çi bê, heta ku hikim bibê. Li gora sûcê wî, li gora madeya wî nake tê hikimkirin, dikarî wî bêxe cihekî de, bê ev nake mehkûma bi cirmê filan, kî lê bipirsê, munezemek bê, partîk bê, xwediyê wî bin. Gerek ev ê wana ki ehkamê irfî ne, ehkamê eskerî ne. Ehkamê eskerî li welata qebûl nabin yanî. Li tu welata qebûl nabin ehkamê irfî. Ew ehkamê irfî wê çi yekî bêne, hikim irfî her wî na bigirin û bêne. Ji mala wî de, ji mala wî derdixin û dibin bê sûc û bê sebeb yanî, bê îfade. Bi sala dimênin, bi roja dimênin, bi heyva dimênin, bê bê îfade hema tavêjne wê de û dev ji wan nedibirdin. Bes wî bigire û tirsê çêke. Bike dextek li hemî kesê dîtirê, kesên ku dor û berê wî ne, bike dextek wela ma va girt em ê te jî girin te re. Nabê wilo. İnsan bêriye, heqîqet bêriye. Heta tu ser ispat neke yani. Û divê ew însan yanî ne ne bin îşkeca û lêdan û kuştinê de û tirsa û tehdîdata de bê bê qebûl îtîrafê bi sûcê xwe bike. Yanî te sûcek bê bêxê sukra min de ez biharim bi dara û bi lêdanê û bi tezîbê ez bixime sukra xwe de de wê bixine sukra xwe de yanî. Belê. Yanî li li ser li bingeha daxuyaniya we yanî çi zîndan dibin divê kesên ku yanî sûcê wan nehatine diyarkirin, kesên ku pêwîst e bên berdan, bên berdan. Yanî eger em hinekî ji Bakur û Tirkiyeyê hinekî werin gel xwe yanî li Rojava, li Bakur Rojhilatî Sûriyê yanî divê ev biryar li ser saziyên vir jî hinekî were yanî belavkirin ango pratîka wê bê kirin. Di rewşê bi vê rewşê yanî li gorî vê biryarê pratîkekî çawa êdî gerek li vir bê meşandin. Yanî dibe ku ewqas girtiyên siyasî tune bin bi hezaran yanî dibe ku hinek yên sûc kirine hebin lê dibe ku hinek hebin pêwîstiya wan yanî sûcên wan sivikine divê bên berdan jî yanî yanî di encamê de li vir jî zîndan hene yanî vê biryara li gorî wê çawa bê meşandin? Ji xwe girtiyê me yê ku bêhtir girtî li Rojava ew girtî bêhtirê wana ke DAIŞ in. Ê ceraim kirin, ê qetil kirin, ê xirabî kirin, ê dizî kirin, ê kuştin kirin ev in bêhtirê wa serê sedî nisba gelek ji xwe ev in. Ema girtiyê siyasî di qenaetê min de heta kî dibê bila nê girtiyê siyasî bêne berdan. Tehqîq bare bê kirin. Wek te jî kerem kirî gotî cirmekî sivik a hadisa seyarê ya hadisa tişkî xasî wilo piçûçikî sivik ez dibêjim gerek e ev nakê nemêne di hepsa de. Em wek pîrozbahîkê ji xwe re jî dikin, ji keda xwe re jî dikin, ji hêza xwe ya esker re dikin ku ew karîbûn vê êşê dûrî me bêxin hetanî niha li ba me wê tune bê. Lê divê em hazir bin jê re em wek girtiyê xwe yê dîtinê an girtiyê xwe yê ceraimê sivik an girtiyên meselen tumînekê ye, girtiyê seyarekê ye, girtiyên karekî xasî sivik e yanî gerek e ev na bêne berdan û bi resmî nava û nîşan ê siyasî li cem me wek berê jî dihate gotin siyasî li cem me tune ne bi îtîbar derketin wek kurdê siyasî ez dibêjim tiştekî wilo tune ye bi cirm ez dibêjim Wê wek îdare jî wê li vê meselê binêzênê û wê efûkê derbixe bi tevî ku beriya ne zû ve efûk derxistibû lê piştî korona wê gereka efûk dîtirî derbikeve xas bi cirayemê sivik ê meselên siyasiyên xwediyê raya xwe xwediyê rayê me ne me negirtin xelk xebera ji me re dibêje em wana nagirin. Li vir yanî girtiyên hene yanî çawa mirov dikare wan pênase bike girtiyên girtiyên wisa veşartî ango girtiyên windayî windayî mirov dikare bi nav bike yanî. Niha di zîndanên rejîma Sûriyeyê de jî belkî hinek kes hebin yanî ji zû de hatine girtin lê winda bûne kes nizanê li ku derê ye yanî mijar ev e jî yanî dibe ku li Tirkiyeyê dibe ku li hinek welatên din dizanin ev girtî filan girtîgehê ye lê li gelek deveran jî kesên ku hatine girtin ne cihên wan diyar in ne kes dizanê di kîjan zîndanê de ye ne agahî jê hene yanî Ev kes yanî divê çi biryar werin girtin di derbarê van de? Yanî him li wek hêzên herêmî, siyasî yên herêmî, partiyên li vir, him jî di astekî navnetewî de divê xebatek bi çi rengî bê kirin? Ew divê hişkere bikin. Mesela em ê bêjin xwe. An wala Tirkan, an wala mesela nîzama ku te kerem jî kirî. Divê bê hişkerekirin. Heke ne hişkerekirî bê divê stû wê dewleta xwe, wê cihê xwe, wa wê îdara xwe, muessesatê xwe divê ji skura wa derkeve bêje bê va yek evna ne li cem me ye. Hate gotin berî niha dawen me wek Kurda Kurda ew dawa hinek jê hebûn berî îdarê bi heya îdarê jî nîne yanî. Evna divê bêne naskirin. Piştî hate naskirin cirmê wa bê tehdîdkirin wek ekîd divê tehqîqê bê kirin û ekîd belkî kirine nekirine divê tehqîq bê kirin ew tehqîq jî li gora wê tehqîq li gora cirmê heger qetl nebê heger tiştên xirab nebin cirmên şain nebin gereke bêne berdan yanî. Balkêş e yanî li Tirkiyeyê dema em behsa mijara girtiyên siyasî digirin ji xwe hejmarek gelek mezin ji parlamenterên HDP'ê hene. Di serî de hevserokê partiyê Selahedîn Demîrtaş, Fîgen Yuksekdag û her wiha her wekî din parlamenterên din yanî evana yanî Wek dibêjin tam siyasî ne, tam siyasî ne, ji ser erkê wan hatine girtin û heta niha sûcê wan jî ne diyar e. Yanî sûcê parlamenter in, ji aliyê hikûmetê ve hatine hilbijartin, ji aliyê xelkê ve hatine hilbijartin. Yanî cîhan ewqas li beramberî vê yekê çima bêdeng e? Yanî ev na parlamenter bûn, hatibûn hilbijartin, mafê wan heye, qanûnê wan heye yanî. Çawa wê bibe? Ez dibêjim ji xwe yek ji li qasî ku xelk li me lê mijûl bibe, gereka Tirk lê mijûl bibe. Gereka Erdogan û qiyada wî û hikûmeta wî û gereka ev lê mijûl bibe. Ew ana ke ji xwe heya wa ji girtiya nîne. Girtî kî ne weke wa be, Kîlerî jî got, kî ne weke wa be divê bikeve hepsê û zîndane de û gelek ji wana ke hene te kerem kir te got hinek ji hene hetanê niha îfade nekibûne. Gelek ji wana ke di zîndana de ne windabûyîne jî. Heta niha nizanin ne miriya, nizanin ne sax a, ne winda ye, ne di kîja hepsê de, kîja zîndanê de ye. Li cem wana ke emlakê hemî tev de jî hene. Vê ca dimêne wacibê Umam Mutehîdê, Munezematê Hiqûq el Însan ku karibin tê de bişuxilin. Va însane baş e te anî, heyvekê te hişt û deh roja te hişt û te tehqîq pê re nekir. Çima? Divê li ser bisekin. Gelo Erdogan jî wê erê ser wana bike? Belkî Erdogan wa xwe bigirê yanî. Munezematê însanî wa munezematê însanî bigirê yanî. Erdogan bêhtir nahêlê derbas bibin. Di dojê jî qerara Umma Mutehîdê qebûl nake. Vaya ew Rûsya bi hevdu re tifaqîya de dikin qebûl nake. Yanî wek xwe dixwaze wek xwe dike. Girtîn hene niha li îro li Amedê îro li bajarên bêhtir bajarê Kurdan Anqara jî hepsê wa tişina. Bi hezaran a, bi sedê hezaran a, hemû jî wek te kerem kirî hemî girtiyê dîtinê ne ê siyasî ne. Belkî bêhtirî wana kê girtîne wilo şibha yan wela yekî gotiye filan kes raya wî gotiye heta raya wî tê de nîne jî belkî hinek ji wana kê ne şert HDP bin. Ne şert Kurd bê yanî. Belê. Yanî di dawiya bernameyê de em dixwazin hinekî balê bikişînin yanî mijara girtiyan vebû. Ji xwe gelek derdor bi vê rengî şîrove dikin. Yanî berî çend rojan wisa tevlîheviyek li zîndana Hesekê çêbû cihê ku çete tê de ne, DAIŞ hene. Yanî gelek wisa dibêjin îşte Yanî wek wek hevdu dihesibînin yanî ev girtiyên siyasî û yên DAIŞ'ê wisa wek ku hev dihesibînin yanî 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 rastî ev kesên bi vê rengî ji çi ji çi mêjiyê ji çi aqilê yanî wan bi vê rengî dihesibînin û yê din bi rastî li beramberî vê xeteriya van çeteyan divê yanî demildest hema bi lezbûn. Biryarên bi çi rengî bên girtin, pratîkek bi çi rengî bê girtin, bi taybet hevpeymaniya nevnetewî ya li dijî DAIŞ'ê? Ji xwe ê ku me û DAIŞ'ê girtiyê me, em ê bijîne xwe, girtiyê me Rojava û DAIŞ'ê yê hepsa Hesekê û vê xêbara hevdû de dibêjim cerîmetekê di heqê xwe de dike berî heqê Kurda de. DAIŞ mucrim a, irhabî ya, duwelî ya ne li cem me tenê, irhabî ya, munezemak irhabî ya xelkê direvêne, xelkê dikuje, zaroka serê wan jê dike, tiştên la exlaqî, tiştên tiştên ku însan bîr pê nabe ew ew dikin li ser miletê Sûrî giştî û ser Kurda taybet jî yanî tê tê kirin. Em wek girtiyê siyasî tu nikarî wa bêxê ev jî siyasî ye wela DAIŞ e DAIŞ ne siyasî ye DAIŞ DAIŞ munezemeke irhabî ye duwelî qerar pê heye û erê ser kirine û baş e yê ku kuştin kirin wela bere bê girtin çima ne ew na tu nikarî vî ne efû bikî ji ber ku derkeve te kuje dîsa. Heta tu îna ke tu efû jî ke der jî kevê wê te bikuje. Hema ameliya îro di her du roja ku derbas bûye li hepsa Hesekê ne ameliya kuştinê ye. Hîsabek derbikeve û xelayê wana ke hêj derve jî hundir hene û di hepsa de jî xelayê wa hene û îtîsalatê wa bi hevdû re hene û bi çi rengî bê ne bê xwedî ne. DAIŞa wa li pişta wa ye û yê ku DAIŞ xwedî dike wek Erdogan pişta wa ye yanî îtîsalatê wa eger haziriyên wa eger xelayên wana ke ku hene li erdê jî û ji hepsê de jî yanî. Ti kî deverê de bê xelayê DAIŞ xilas nebûne ê ku bêje bê xelayê DAIŞ xilas bûne an wela ma û DAIŞ girtiyê me yê ku li mala xwe wela dîtinê xwe û wê dîtinê DAIŞ hev cida ne. Yanî hev berpirsyartiya hevpeymaniya navnetewî yanî koalîsyona navnetewî tehaluf yanî daxwaz hebûn ku dadgehek bê avakirin ji bo ku wan darizînin, ji bo ku mehkemê wan çêbibin, ji bo ku her tiştê wan bê zelalkirin yanî. Heya niha çima yanî yanî hûn di wê baweriyê de ne ku yanî ji ber ku ev ev tişt ev pratîk yanî dereng mayî ji ber wê êdî tiştên bi vê rengî derdikevin. Di dewletên zanin xwe miletê xwe ji bo miletê xwe yê dîtirê nabine cem xwe. Dawek hebû wek îdarê wela her dewletek werin zarokê xwe bibin. Ê hikmê wana kê qanûnê wana kê çar rojin wê derkevin. Ew ê vêca ew DAIŞ DAIŞê wî welatiya wê xelaya çêbike û niha ê ku DAIŞ nehiştî derbasî Ewropa bibe bêhtir û nehiştî derbasî Amerîka bibe û meşakilê xwe li dinyayê tevlî hevdû bike bêhtir îro Qesedê. Ê ku li singa wa de sekinî ew wî Qesedê ew hidûd hed ji wa re danî. Ew jî zû zû wê meselê nexine nav piyê xwe de. Vê dawiyê xwestin ku em ê mehkemekê çêbikin beranê li Rojava bê yanî em ê mehkemina çêbikin û beran li vê dê bêne mehkemekê ji ber ku bêhtir li ser mintîqa ser erda ku ceraim tê de kirin li wê dê hatine girtin bere bibê. Dîsa ew jî neçû sêrî. Hetanî niha niha dirûriyeta ji Umma Mutehîde re jî û ji dewletên mezin re jî û ji Ewropa re jî û dewletê ku xwe meseleyê însaniyetê li xwe dibînin gereka çarekê ji vanan re bikin bibine deverekê weke Guantanamo weke devereke hepsek dî baş qal deverekê baş cida bin wa mehkeme bikin avê ku însan kuştî ne mumkin e ku ji kuştina xwe dakeve an wela seqafetek nû ji xwe re çêbike nema bi xêra seqafeta nû seqafeta wî giha wî emrê wî giha şêst heftê salî heştê salî nû yê nû kanê vegerê seqafetek nû na. Belê gelek spas Ebdulkerîm Siko endamê Desteya Serokatiya MSD'ê spas ji bo beşdarbûna we. Saet xweş spas. Belê temaşevanên me em li vir dihin dawiya bernameya xwe. Heya carekî din di nava xêr û xweşiyê de bin. Êvar baş. Saet xweş.